guhdarên hêvî FM silav û rêz. Di xeleka me ya îro ji koşeya Tûrê dapîrê em ê Tûrê dapîra xwe vekin da em hin zaniyaryên li ser gundê kasanê ji we re pêşkêş bikin. Em ê ji bajarê Dêrikê dora 15 kîlometr ber bi başûrê Rojhilat ve biçin ta em bigihin gundê Kasanê. Kasan yek ji gundên herî kevne di deverê de û dîroka avakirina wê nediyar e. Navê Kasanê li gorî lêkolînera bi du rengan tê gotin. Hinek dibêjin navê Kasanê ereban lêkiriye û kasan ango du peyal û hinek dî dibêjin kasan jî kaşiyîna hatiye yek û desthilatê vê deverê bûn di salên di navbera 1157 û 1608 berî zayên de. Sînorê gund ji aliyê Rojhilat ve qesrok e û ji aliyê Rojava ve rihanîk e û ji aliyê başûr ve dêrka beravê ye û ji aliyê bakur ve girzêrîn e. û rûberê avakirî li gund 1000 metrê çarkoşe ye û hejmara avahiyên gund 55 avayîn e û dora di 100 kesî têde dijîn ji bilî 5 kesên ku derketîn derveyî gund. û weke me berî niha gotî ev deveretê naskirin bi deşta hesina û piraniya xelkê gund ji van eşîretan e: Çiyayî, Batûyî, Harûnî û Hoserî. Guhdarên mêyên hêja rûberê zemîna çandiniyê li gund dora 200 hektar e û ji bilê 5 hektar beyarê vale jî heye û piraniya çandiniyê li gund çandiniya ce, genim, kizbera û biqiya ye. Guhdarên mêyên hêja û li ser astê xwendinê li gund dibistaneka amadehî heye ya ku di sala 1963 de hatiye avakirin û dora 125 xwendevanan têde fêrî xwendinê dibin û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilin nêzîkî 10 xwendevanên zankoyan li gundê Kasanê hene. Guhdarên mêyên hêja bûyereke herî balkêş li gundê Kasanê de heye ya ku di salên heftiya de hunermendê navdar Mihemed Şêxo bêtirî mehekî xwe ji hêzên ewlekariya rejîma Sûrî li gundê Kasanê xwe veşart berî biçê Herêma Kurdistanê.